Daxwaza Beqo ya stêrkan. Beqo ji temaşekirina stêrkan hez dikir. Wî dixwest ku ew xwe çeng bike û dest stêrkan bide. Ew bi taxtekî bilind ve hilkişiya û xwe dirêj kir stêrkan. Lê destê wî negihîşt wan. Stêrk gelekî dûr bûn. Bi dû re wî girekî biçûk dît. Ew pê ve hilkişiya. Wî milên xwe dirêj kirin lê hê jî destên wî nedigihîşt stêrkan. Beqo dara gûza hindê dît. Dareke pir dirêj bû. Beqo got, Heh, îcar çêbû. Hêdî hêdî bi darê ve hilkişiya. Bi rastî jî gelekî zehmet bû. Wî milên xwe dirêj kirin. Lê hê jî destê wî nedigihîşt stêrkan. Miradê wî di ber wî de mabû. Wî li jêr nêrî. Dilê wî qasekî bi tirs lê da. Wî destê xwe danî ser dilê xwe û xwe bi xwe got, Ez dê netirsim. Ez dikarim heq jê derkevim. Piştre goleke biçûk dît. Stêrk li rûyê avê dibiriqîn. Wî ziq li stêrka nêrî û kêfa wî hat. Xwe avêt nava ava wê gola biçûk. Her ku nêzî ava golê dibû, stêrk ew qasî ji nêz ve didîtin. Şelp! Ew li ser rûyê avê ket. Ew hilkişiya qiraxa golê. Wî cihê xwe xweş kir û li wan stêrkan nêrî ku di golê de dibiriqîn.